Dem baş bînerên hêja di xelekeke nî da ji bernamê Dilistan gel hewe dayne. Xeleka ev care jî tê hindek bîtin ji cîhana ruhî û dîşan jî cîhana çuwaniyê ya Malaya Cizîrî. Xeleka ev care dîsan di mêvandariya Diktorê hêja Lezgînê Çalî nivîser û dîsan jî şarezad warê zimanî da. Piştî navbireka Kurd gel me da. Ger ji destê tey mubarek zehreyê qatil vexwim ez, vê li min şehd û esel bit şeker qamîz û xuşak. Qulzûmê eşqê ji bayê xwe muxalif demekê te hûma hate ecacê me li ser destê xurab. Seherê Xizirî înayet ku birîn çeşmeyê dil bi cehanê me nezer da ku cehanê me eynî serab. Bi hebabê me be mexrûr ku heye sergeşte mela, ba bi berkeftiye wê bîwe me sergeşte hebab. Dê me hudhud ji seba bê tu nizanin çi ye hal, ku li halê me xerîban ne sual e û ne cewab. Her du gurhên te mîhrab çi îman çi kufr, bûd û nabûd ku yek in ev çi sewab û îqab. Wer nîşanê nîşanî de xwe bê perde seher, lê ji xûnê bike perhîz ku şehîdan çi hîsab, ku şehîdan çi hîsab. Belê doktor, em xêr hatina derkên di beşê duê de ji bernameyê Dilistan. Spasê we dikim serçava. Ew malka destpêkê te xwîndî ku ji destê te vexwîn jehr ji destê mubarek vexwîn jehra qatil di hemî dîwanê Cizîrî de nîne. Tenê tendeka de heye wekî dibêjin. Yanî hindî ku tête bîra min tenê yek dîwanê de jî heye ku Seydayê Sata Bahaedîna Amêdî îşaret pê kirê û eva dîwana Tehsîn Doskî jî ku çêkiriye ve ya ya Înay. Dîwanê dî de hindî ew ê li ber destê min nêzîkî 18 dîwanê çapkirî û neçapkirî min ê tey. Teqrîben hema bêje bes dua sêya de ye heyt ev ê dî de niye. Yanî wekî tiştekê zêdekirî tête diyarkirin yek. Ya di jî bi rastî jî wextê tu li gel tu berê xwe dikê hema dubarekirina malka berî wê ye. Yanî ewa Kuplê de jî ya zêde ye yanî meqtayekî zêde ye û kuple jî. Rast. Yanî vêja ji ber wê tiştê ku yê balkêş ez tê de bibêjim bes ew e peyvek ma me xeleka çûyî de behs nekir. Şekeramîzê em behsê şekirê jî bikîn. Hindî helbestê di kevnê di Sofya de heye yanî şekir û lêva yarê gelek cara tête şibhandin bi êk û du. Gelek car îhtîmala xelkê me ye ku nûke em wez'ê xwe nasîn, ev hemî şekra em nasîn, şekra ka sefan diya ji me'mela derdikevîtin ya spî. Em tenê dibêjin îhtîmala şibhandina lêvê lêvên yarê bi şekirê ji ber şîrîniyê bîtin. Ev e aliyekê wê. Lê aliyê dî em ji bîr nekin ku berî vê pêşesaziya nû şekra ku nedihate sefandin zerekê bavsor bî. Yanî yanî em bêjin sorekê bavzer bî. Yanî lêv jî sor in. Soriya lêvê û soriya şekira nesefandiya berê hema bes ew hebî û şirîniya wê her du. Yanî lêv jî şirîn in, sor in, şekir jî şirîn. Yanî ev jî tiştekê paşxaneka kulturî ye ku gelek cara xwendevanê helbesta klasîkî va va hûriyê tu jî bizanîtin baş e. Yanî ew jî aliyekî diyê wê wê cankarî an em bêjin wê fesahet û belaxeta di nav şeirê de ye. Qulzumê eşqê ji bayê xwe muxalif demekê ne huma hat di ecacê me li ser destê xurab. Yanî min wekî te nexwînd ber ku ev e jî dîsa ferq û cudahiyeke di navbera jêdera de hey. Tenê yek dîwan du dîwana de qulzumê eşqê nehatiye ya biye qulzuma eşqê. Heger em li dû Rêzmana kurdî biçin divêt qulzima eşqê bo. Bes nex tiştekê neyê şaş e ku dîwanê dî ji ber ku gelek cara ew terkîb û ew risteyên ku di dîwanê de hene wekî risteyên farsî hatine. Qulzimê eşq mumkin e wekî ristesaziya farsî hat bîtin ne ez bi şaşî tê nagim. Lewma min jî her xwend qulzimê eşqê. Qulzim hindek bêjin wekî Berê de Behra Sor, Deryaya Sor û Behra Spî geşne fêk û dike behreke wek hûn nikem bêjinê Kanala Suezê lê hey. Berçi şe'ra de gelek cara balkêş e behsê wê tête kirinê, wekî behreka bêbin behra mirinê, evîn jî wekî deryayekê ye, deryayeka ku kiyê kefte nav deryaya evînê ji silametî bi saxî jê dernakevît. Ev şibhandina deryaya evînê bi qulzimê bû çi ye? Ji ber wê ku tête wê baweriya dînî de ku Firewn Behra Qulzumê de xendiqiye. Yanî lewma Behra Qulzumê, Deryaya Qulzumê deryaya nemanê ye, deryaya mirinê ye. Wekî evînê ku evînê ji ewsan. Navê Qulzumê jî hindek dibêjinê zimanê Romî de kilîsma bûye. Kilîsma yanî neman, mirin. Kilîsma Erebî de ya bûye Qulzum. Yanî ew jî ew jî yek ji wan têbîniyê ku li ser Behra Qulzumê tê de gotin. Benderek jî hebî her pî navî. Bêserûberiyeka dîke vê helbestê de tûmarê me yê dîwana de hindiye li ber desta de hey nîvmalka duyê tehuma hate ecacê me li ser destê xurab yanî exlebê dîwana husa nivîsiye. Tenê dîwana Erwasî, Zivingî û Evdiselamî û Sadiq Bahadînê Amêdî de wekî di hemamadê Ecacê de hatiye nivîsîn. Du têbînî hene. Yanî ev şiklê ku te vexwînd wa dîwana de hatî teqrîben nîvmalka duyê çi mana nadetin heker em biçîne ser. Yanî hin bêserûberî hatiye tomarkirin. Du tişt in. Qulzuma eşqê ji bayê muxalif, bayekê ku yê ji bo gemîvaniyê, bo ewîdiyê ne ne ew e yê ku dilê me divêt. Berbûyû alî ve gemiyê berbûyû alî ve nabe yê ku te dil lê heyt bêjne wî bayê bayê muxalif. Bêtê di qulzuma evînê de bayekê ne bi dilê me tat, bayekê ku me yanî bervajî wê daxwaza me demekê hat û divê hemamatê ecac. Ecac jî bayekê bi toz e. Yanî bayekê bi toz e. Di wê hemamata tozê de me li ser destê xurab, yanî xurab jî teyrek e, ew ê ku em bêjînê qelereş bi kurdî em bêjînê qel an qelereşk e. Bi giştî kulturê me de teyrekê baş niye, yanî nîşan nîşana nîşana başiyê niye, nîşana hedîseka derew ye, ez bawer nakim ji hedîsên yanî gotinên pêxemberî bibitê Qelê bikujin qelereşkê xurabê ji ber ku fasiq e an fasid e. Yanî çê bît gelek tiştê dî hebîtin yanî ez bawer nakim hedîs bîtin bes ev gotine ya belav e. Ayeta Qur'anê de jî ceyekê de behsê xurabê tête kirinê wekî qelereşkê. Wextê ku Qabîl birayê xwe Habîlê dikujît kurêt Adem e. Nizanî piştî ku kuşt birayê xwe taze nizanî vîca çil kelexê wî biketin. Xwedê Qelereşkekî nîşêt detin ku miriyê xwe bin ax diketin. Qabîl jî wesa Habîl bin ax diket. Ew ayeta meşhûr e ewa ku dibêjî tê li sûreta Maîde ayeta 31ê. Febe'ethe Allahu ghuraben yebhethu fil ardî liyuriyehu keyfe yuwarî sew'ete exîh. Yanî ev ghurabe li wêrê jî dîsa ne Nîşaneka xêrê ye li behsê kuştina birayê ewil cara ku mirovê dîrokê de mirovek kuşt behsê xurabê tête kirinê. Vêca dibêjitê di vê vê behra eşqê de û di wê bayê reyê mixalif de di wê hemamata ecac û tozê de xurab ye li ser destê me yanî ne nîşana xêrê ye. Bes eger wekî ew ewa Tehsîn Doskî û gelekî dîke nivîsî Te humaya te, te humaya te çi mana nadetin. Heger em bişin ne huma hat me li ser destî xurab be ez şêm wisa bixwînim, hingî dibêjitê huma teyrekê dî ye. Ew huma teyrekê bervajî xurabê, teyrekê başiyê ye yanî bextekê bilind e. Dibêjinê sêbera humayê bikevîte ser her teyrekî, ser her mirovekî bîte şah. Yanî huma Teyrê şahîniyê ye, yanî ku tu pê dibîye şah bextekê bilind peyda dikey. Heger wisa jî mirov bixwînîtin, dîsa me em hewceyê destxetekê kevintirîn ji dîwanê ku em bibêjinê ka nusxeya eslî ya vê malkê dê çawa bît, bes bi kurtî wekî ku bibêjin şerheka vê dê wisa bîtin. Yanî huma û xirab wekî teyrê bext başî û bextbilindî û bextreşî û xirabiyê şên bêne beramber yek û wekî dijî tu wê teswîrê de ew teswîrê me got ku bay û tozê de em ê tûşî bextreşiyê tên xirabiyê ser destê me ev e jî menayeka diya wê. Seherê Xidrê Înayet ku birîn çeşmeyê dil bi cehanê me nezer da ku cehan eynî serab. Seherê dîsa yanî seher di dîwanê Sofya de êk ji wan. Demên gelek pîroz e, gelek cara ku dergehê dilê wa vedibîtin ji bo nehêniyên esrarên Xwedê yanî gelek cara sehera de ye. Û Xidrê înayetê yanî ku ew Xidrê zindî yê ku tişêtin me bigehîn te hendek yanî ew vebîna dilê me di sehera de jî ji ber hindê Xidir ku hatiye yanî ku ew vebîn xwe ava heyat û nemiriyê ye. Em birîn çeşmeyê dil. Çeşme dîsa kanî ye bi zimanê farsî. Bi cehanê me nezer da ku cehan eynî serab. Di wê çav vebînê de, di wê vebîna nehêniya de li beramberî me, di wê seherê de ku înayetaka Xwedê bû me çêbî, harîkariyeka Xwedê bû me çêbî, me berê xwe kire dinyayê, dinya hemî wekî serabê ye. Serab yanî leylanik, yanî ewa li germê wekî erd wekî erd wekî avê tête dîtin. Vêca evê jî cem caniyeka dîket şerê de hey behsê eynê û çeşmeyê hey dîsa serab jiya hey. Yanî hemiya pêk ve kom diketin. Yanî dilê me wekî kaniyê ye bes dinya wekî serabê ye. Yanî eve jî dîsa teqabuleke yanî ku dilê me hind ji vê cîhanê mestir û xweştir e. Ev e jî ji wan e. Bi hebabî mebe mexrûr wehe sergeşte mela te wekî min nexwîn bes ez dê wesa xwînim ku ez a bi hebabî mebe mexrûr wehe sergeşte mela bav berkeftiye wî bêhûde sergeşte hebab. Yanî du şekla dê şey xwînî êk ewan ya ku te xwîn bi hebabê mebe mexrûr wehe sergeşte mela Yanî dîtina min hindekê piçek dûr e ji wê fesaheta ku melay bivê. Çunke kes bi hebabê, hebab yanî ew peqîşkê avê. Kes peqîşka mexrûr nabit. Berva jî wê tesewufê de hemî cara peqîşik çeveng an sembolek e ji bo mexrûrbûnê. Yanî mexrûrbûn çawa ye? Yanî mirovekê mexrûr kiloxê wî yê vala ye xwe gelek mezin û qebe dibînîtin. Peqûşkê di avê jî dosan e. Ew peqûşik vala ne. Besindî di sivik in, bilind bin û di ser wê bilindbînê û sivikiyê de her bayekê bêt wa beriv layek dibet. Yanî sergeşte ne. Yanî yê çi dibêjinê? Yanî rê berzebûyî ne û ew in. Vêca bi dîtina min di şeirê tivê wisa vexînî bi hebabî mebe ser mebe mexrûr wehe sergeşte. Yanî bi hebabî yanî wekî hebabê. Ne ku bi hebabê bi xwe. Kes bi hebabê sergeşte nabîtin. Mexrûr nabîtin. Hebab kes peqûşka kes peqûşka mexrûr nabît. Bes bê têwekî peqûşka mexrûr mebe. Yanî bi dîtina min bi hebabî ne ku bi hebabê. Bav berkeftiye wî bêhûde sergeşte hebab. Yanî bayê tu serkeftî be. Ca heger tu jî wekî wê lê bêy yanî tu ji dê sergeşte bey wekî hebabê. Dê berze bey. Ev jî manayeka dî şerha wê ye. Malka dî weye hudhud ji seba bê tu bizanîn çi ye hal ku li halê me xerîban ne sual e ne cewab. Di wê tomarkirina te xwîndî ya dîwana de şîna bêtê we heye bêtê dê dê were tiştekê wesa ye a a dê me hudhud ji seba bêt û nizanîn çi ye hal. Dû fesahetê bi dîtina min eve jî gelek nahêtin. Ber ku weye hud eva ez bêjim hindek dîwana de wesa ye hatiye nivîsin ku ez bêjim. Yanî wa destxetê ku ez bêjim. Ber hindik ku bername gelek dirêj nebîtin ez dibêjim Zivingî û meselen Evdiselam û Hejar û Erwasî û Amêdî jî weye gotiye wekî ku ez dibêjim. Ne wekî ku te xwîndî. Weye ji ber çi? Rastir e bi min dê me heta ku dê me bîtin. Te yê gotiye dê me hudhud ji seba bêt û nizanîn çi ye hal. Heker hat divêt bizanîn ev e carê êk ya dî jî ji ber ku ku li halê me xerîban ne sual e ne cewab yanî yê xwe xwe li xerîbiyê dibînîtin yê hes diket ku yê daxwaza wî xweziya wî ew e ku hudhudek bêt. Vêca lewma dibêtê we heye yanî reng e xweziyeka tê de hey. Dê me bêt xwezî tê de niye yanî behsî tiştekê diketin ku dizanît misoger e dê me bêt. Dê me bêt misogeriya tê de li dû malka duyê nayêtin ku xweziyeka tê de. Ku ji halê xerîba kes napirsî ne sual e ne cewab. Madem tu ji halê xerîba xwe xerîb dibînî xweziya te ew e ku hudhudek bêt. Lewa ez bêjimê we heye yanî îhtîmala hey yanî hîviyek ya hey ku bêtin. Yanî ev jî wekî dibêjin. Şaşiyê wê ewê diye. Ez bawer dikim mena wê êdî ya dirist e. Hudhudê Hudhudê Teyrê Silêman pêxember kes nîye ez bawer dikim ku çîroka wê nezanîtin. Sebayê û Bilqîsê û xeber înana wê bû ewê diye. Ev e jî îşareteke wê. Behsê wê ye ku em ji dinyayeka dîn e yanî em em ji em ji dinyaya Xwedê ne. Em li vê dinyayê em xelkê vê dinyayê nîne. Ev dinyaya hemî Wekî warekî ye em lê xerîb în, em lê mêvan în. Me divêtin xebereka xêrê ji dinyaya dî bû me bêt, ji aliyê Xwedê ve bû me bêtin, hudhud bêt. Yanî ev e jî wekî ku bêjin di wî qalibê hizra tesewufê de em şê menî bikin ev e. Her du birhên te ne mihrab, çi îman û çi kufr, bûd û nabûd ku yek in, ev çi sewab û çi iqab. Her du birhên te Her du bir hên te ne mihrab. Yanî tesewufê da dîwanê şe'ra da vê tesewufa da gelek cara bi rûyê tiyarê mihrabê ve yê hatiye ew dike kirin. Êk sedema wê cemal e. Cemal û ciwaniya yarê cihê sicdebirnê ye. Yanî li ser ew diyê tu. Ya dî jî îhtîmala şiklekî gelek gelek klasîktirê wê ew e ku tu bibêjî birû Kivan in. Adeten mihrabê di mizgefta û perestgeha jî wekî kivana wekî gumbeda têne çêkirin. Ew jî aliyekî diyê şibhandina birûyê diyarê kivanê ve ye. Yanî efû mihrabê ve ye. Vêca ev hizreka dîke ye ku di gelek şerê diyê di melay û sofiya de dubare dibîte ve çi îman û çi kufir madem her mihrab yanî wekî ku ewa naçim Dilgeşte me ji dêrê naçim kenîşteyê qet mihraba wê bi min ra werda biçîne laleş. Yanî felatî bît, êzidiyatî bît, cihî bîtin, îslam bîtin, bûdî bîtin her tiştek bît. Madem hedef, madem armanc Xwedê ye, îca îman û kufrê çi mena tê danîne. Madem madem armanca me mihraba mihraba me bi rûyê tiyarê ne, cemala Xwedê ye, yanî em Xwedê diperestîn êdî îman û kufr, felatî û ciyatî û bisilmanetî Ferq naket ev îşareteke pê menayê. Bûd û nabûd ku yekin ev çi sewab û çi iqab. Hebîna me û nebîna me enî eve jî êk ji wan evêt ku bo wehdetul wucûdê vedigerêt eve. Yanî hebîn û nebîna me eynî wekî yek e. Bes êk hebîn heye li cîhanê hemiyê. Enî an êk hebîn heye ew jî hebîna Xwedê ye. Wehdetul wucûd êk ji wan ev e. Madem em hebîn û nebîn yanî sewab û iqab jî çi mena tê danîne. Yanî Mirov şêt wisa tefsîr ketin. Tiştekê diyê ku mirov bibêjîtin mesela îmanê û kufrê de, kufr ji aliyê menayê ve veşartin têt. Yanî tu rastiyekê bibînî û ji bo berjewendiyekê an ji înadekê an ji dilreşiyekê nebêjî kufr ew e. Ne kufr ew e ku tu nezanî Xwedê ye heye. Ne tu dizanî jî bes tu Menayeka wê ya luxewî ew e yanî ku tu danpêdadanê nedeyî. Gelek jî re ez bêjim xelkekî heye yê nehez înadê diket ew kufr kufra menaya diristî ew e. Îman mena xweparastîdîtin e, hesp êmnayiyê kirinekê ye. Êmnayiya me ya kurdî ew e. Ferqeka wê ya heye digel yeqînê û ferqeka wê jî heye digel îslamê. Ayeta meşhûr a Quranê de heye sûreta El-Hucuratê de ayeta 17 Yemunnûne aleyke en eslemû qul la temunnu aleyye îslamekum belillahu yemunnu aleykum en hedakum lil îman în kuntum sadiqîn. Bêtê erebê badiyê û xelkê dît hêt ew ê taze bisilman bin minetê li ser te dikin ey pêxember ku me îmana înayî bêjtê Me em ê bisilman bî. Bêjtê bisilmanatiya xwe nekene minet. Minet ew e ku Xwedê hingu îman îmanê bide te hingu. Yanî îman merheleyeke li îslamê zêdetir e. Wekî te got kê gotê eşhedû en la îlahe îllallah eşhedû enne Muhammeden Resulullah bîye bisilman. Bes îman dereceka kûrtir e. Yeqîn tiştekî dîke ye. Yeqîn gelek cara çêdibît îman ya bê yeqîn jî bît. Yanî ne şert e her îmanek Yeqînî bîtin yanî îmanê îmanê şik jî dişê tê de bîtin bes ê û êm ew êmnayî û ew teslîmbîna li beramberî hukmê Xwedê yeqî îman e. Were bêperde xwe nîşan de tu carek seherê lê ji xûnê bike perhîz ku şehîdan çi hesab. Ev malke jî di dîwana ewa Tehsîn Doskî, Hejarî, Erwasî, belê Ebdisselamê Cizîrî, Melayê Zivîngî, Seydayê Amêdî û ew nusxeya ku min behs kir ji Îstanbulê bû min hatiye destnivîse kurê Mihemedê Teyarî nivîsiye. Ev malke Wisa nivîsiye ku min nivîsî, bes pa ev malkeya zêde ye bi dîtina min. Ji ber sê sebeba. Yek ji wan di vê şeirê de malkeka diya heye ku Cizîrî naznavê xwe yê şeirî bi karîne. Ewa me berê xwînd ewa ku bitê bi hebabê bi hebabî an bi hebabê me be mexrûr wehe sergeşte mela. Yanî wî de naznavê xwe tinîtin. Kêm cara we heye ku helbestvanekê kevin Eynî helbestê de du cara naznavê xwe bînî, du malka de. Ev e êk sedema wê ye. Sedema diya ku ez bêjim ev ya zêde ye ew e ku Gîwê Mukriyanî de ev malke nenivîsiye û ew malka bi hebabî mebe biriye dûmahiya şeirê wekî heme şeirê dî de wekî heme şeirê dî de ku ew malka behsê naznavê şairê tê li dûmahiyê ye wê wesayê nivîsî. Yanî ev her du sebebe min ê tey ku bibêjimê ev malke ya zêde ye. Bes ew ê ku dinivîsin baweriya pê hey berhindê dibêjin ku êk ji naznavên Melayê Cizîrî helbestê de jî nîşanî ye. Nîşanî bi du manaya yek berhindê ku ayeteke ayetê Xwedê her mirovek her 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 ev dinyaya hemî ayeteke nîşaneyeke ji nîşanê Xwedê ji wê manayê ve têt. Ya dî jî hindeka gotî îhtimala ji ber wê bîtin ku nîşaneke ji bo tîra tîra belayê tîra evîna Xwedê yanî wê ewî diye ji ber we her duka nîşaniyê bi xwe bişertî. Bi tê were bêperde xwe nîşan de min husayê nivîsî. Bes wê re gotê xwe nîşanî nîşanî de. Were nîşanê nîşanî de. Îca eva dî gîwî mukriyanî wana de husa hatî were bêperde xwe nîşan de tu carek seherê. Lê ji xûnê bike perhîz ku şehîdan çi hesab. Bitê êk ji sebebê diyet ku ez bêjim ev malkê îhtimala zêde pîçek lawazbîna wê ji aliyê belaxetê ve ye. Ji ber ku bêperde xwe nîşan dey carekê bû çi xwîn bê bête rêtin. Yanî mumkin e ji aliyê belaxetê ve geleka ew niye. Piştî hingî jî şehîdan çi hesab jî dîsa ji aliyê belaxetê ve geleka kêm e. Yanî şehîda elesas çi hesab li dûnî ne. Paker çi hesab dûnî ne bû çi perhîzê bike. Yanî bête xwe ji xwînrêdneka zêde parêze her çend tu xwe bêperde nîşan me bidey dê gelek kes ji dest çin dê gelek kes hête kuştin. Yanî wekî ku em bêjin evîndar têne kuştin destê evîna xwe. Bête her çende ku xwîn dê hête rêtin, her çend ku tu dê me kujî ji bes pa yanî ku dibêjin gelek îsrafê neket xwîn rêtinê de. Doktor em spasiya te dikin ku tu van her du beşa de diyal me amade bûyî du mahîk peyva te hege bi kurtî bîtin. Tenê wekî ku derkeft yanî me me tişa bi rastî gelek cara gelek va malka her malkekî mirov nîv saetê li ser rûn te xwarê şerh ketin. Bes heyfeka min ew e ku hinek cara ev heta tu bi kûrê neçe nav dîwanê tu nizanî ka di va dîwanên me yên çapkirî de heta nûke çend şaşî hene. Vêca şaşiyê tênegeştina ji destxeta bin, şaşiyê destxeta bi xwe bin. Yanî gelek cara ev şaşî. Mirov bêjtin mixabin heta vê gavê me çi dîwaneka rast û dirist ku mirov bigehîte qenaetekê ya Melayê Cizîrî berdesta daniye. Îşallah bi vedîtina destxetên kevintir an jî bi lêkolînên diyên zanistî li ser van deqên heyî va yanî bi min fere gelek kesa dîwan çap kiriye ew dîwanên wan yên destxet li ber destanî ne. Tenê ew kesê ku ew erkê erk û xwemandîbîna ku dîtî xwe westandî bi dîwana ve tenê gelek cara ew destxet li def wan mane. Heger çê bibîtin mesen hindek kes bên an dezgehekê rewşenbîrî bêtin wa destxeta jî Her çi nebîtin tîrajeka gelek kêm da ji bo bo zanîngeha bo lêkolînvana bêxine ber desta dê gelek baş bîtin ew destxet dihêne parastin û îhtimala gelek kes dê hebin paşerojê da lêkolînên zanistîtir ser wa destxeta. Belê doktor gelek spas. Belê bînerên hêja em gehiştine di mahiya xeleka ev care ji bernameyê Dilistan ta ku hemû hîna xelekeka dê her şad û bextewer bin.